Cîhana tibbî bikin. Ji dervî wê jî hin hewldaniyên din hene. Li gora bahweriya we derketina vaksînê dê vayrûsê rakê Doktor Hişyar? Belê, êvar baş ji Göteborga Swêdê. Pêşiya dest axiftina xwe bikim, ez jî dixwazim sersaxiyê li pêşiyê li welatiyên Hewlêrê û malbata Firset Sofî û hemî kesê Kurdistanê bikim. Mixabin di emrik ciwan de 42 saliya xwe de hem wek siyasetmedar hem jî wek akademîsyenik serkeftî koça dawî kir û ji nav me bar kir. Ji ber vê ez jî sersaxî û teziyê xwe hemî kesê Kurdistanê dikim. Dema em bêne ser mijara vaksînê jî, belê ji xwe tenê çareseriya ku tu rê li ber pandemiyê wek koronavîrusê bigirî, çareserîk tenê heye ew jî vaksîn e. Heta tu vaksînkê nebînî tu nikarî rê li ber vê nexweşiyê, vê pandemiyê bigirî. Lê wek hewe jî di nûçeya xwe de jî û axaftina xwe de jî hewe got, Ev va rojê dawî de çend mizgînî û nûçeyên wek mizgînî hatin. Ya yekem ji Pfizer û BioNTechê hat, ya duduê jî ji Modernayê hat. Her du vaksîn jî wek nêzîkê 195 serkeftiye û ji xeynî vê jî ya herî balkêştir ev e jî di her du vaksîna de jî kesê ku beşdarê xebatê fazê siyemîn bîne qederê 40,000 kes in, li ser va çi side effectê neyînî nehatine dîtin. Ya duduê jî yê beşdarê vê xebatê bîyîn temenê wa cuda cuda ne. Yê ser 65 salî jî hene, yê 70 salî jî hene, yê 90 salî jî hene. Wekî din ew kesên ku beşdarê vê xebatê bîyîn nexweşiyê wa yê kronîk jî hene. Lê ev vaksîn li ser va hemî kesên cuda cuda hem temenê wa hem nexweşiyê wa cuda cuda jî feyde û erênî dîtine. Tenê pirsgirêkek tenê maye ew jî wek hûn dizanin ev nexweşî ne ya welatkê ye an ya bajarkê ye ya cîhanê hemiyê ye û cîhanê de jî 7 milyar kes hene. Ya ev maye ku ev vaksîn ji bo hemî mirovatiyê bê çêkirin û belavkirin. Yani halê hazir de pirsgirêka herî mezin ev e. Doktor ew babeta herî giring ya ku te anî ziman ku niha Moderna destnîşan kir ku bi qasî 1 milyar yanî di navbêna 500 milyon û 1 milyar vaksîna de vaksînan dikarin di van mehên pêşiya me de pêk bînin. Her wiha Pfizer û BioNTech jî ev yek destnîşan kirine. Tê zanîn ku xebatekî gelekî berfereh girîng ya AstraZeneca jî heye li gel Oxfordê. Li gora behweriya we yanî di vê derbarê de yekem welatên Ewropa dê ji bo xwe bi kar bînin, dûvre li cîhanê belav bikin yan jî dê bi awayekî yanî dadwerane li cîhanê bê belavkirin. Di wê derbarê de her çiqas zehmet jî bê ev yek ez vê pirsê ji te bikim Doktor Hişyar. Belê belê pirsa we gelek îşkere û cih de ye jî bersiva wê jî ez jî îşkere ez bêjime. Ya yek Moderna wê îsal tenê ji bo Amerîkayê vaksînê çêke yanî ev vaksîna ku Moderna dîtiye tenê ji bo Amerîkayê çêke ew jî hindik yanî ji bo îsal ji bo sala 2020 ez dibêjim qederê 20 milyon doz. Hedefa armanca ya BioNTech û Pfizerê jî qederê 100 milyon doz çêkin. 100 milyon doz jî têra tenê 5 milyon kesa dike. Ji ber ku her du vaksîn jî ji bo mirovkê wê du doz bêne karanîn. Yanî sala 2020 de ancak ev xwe bêne. Ha hîvî ew e sala 2021 de zêdetir wek ew jî gotî zêdetirê milyarek doz bê çêkirin û belavkirin. Di vê dê de îca hin pirsgirêkê dî jî yê teknîkî hene. Nexwazim jî taybetî li ser vaksîna BioNTech û Pfizerê ji ber ku ev vaksîna wa dîtî divê di bin sifrê de 70 dereceyê de bê parastin û veguhestin. Ev jî teknolojîkek mezin e li gelek welata û li gelek bajara û nexweşxaneya ev derfet nînin ku va vaksîna di bin sifrê de 70 dereceyê de biparêzin an jî bi vê nakliyê kar bînin. Ev heye. Wek hewe jî gotî ku ev vaksîna AstraZeneca û Oxford serdixebitê ku serkeftî bê, ew vaksîn hêsantir wê bê çêkirin û belavkirin. Di vê derbarê de Doktor Hişyar Nuha, mesela Yekîtiya Ewropayê berî çendîn mehan yanî li agahdariyê ku me wergirtî di şopandinên xwe de daxwaza 400 milyon vaksîna ku ji AstraZeneca kirî hebû. Her wiha gelek rêkeftinên welatên Ewropayê li gel Pfizer û BioNTech hene, li gel Moderna heye ya Amerîkayê, lê ev welatên hejar. Taybetî welatên Asya, Afrîka, Amerîka Latînî tu rêkeftinên ku îmze kirine nîne yanî ev yek tê wê wateyê ku ev kompanya destê yekem de dê vaksînê xwe pêşkeşî van welatan bikin ê ku rêkeftin li gel wan kirine dê çawa vê dinya siya bibe Doktor Hişyar? Belê, ji bo rê li ber vê bê girtin Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê organîzasyonek daye destpêkirin, navê wê organîzasyonê jî COVAX e. Mabesta COVAXê ji bo weke we gotiye ew welatê piçkê hejar û derfetê wan neyî bigihin vaksînê ne zêde dewlûmend ji bo wa vaksînê peyda bikin û bigihin wê, navê vê organîzasyonê jî COVAX e wek fonkê ye. Hemî welatê cîhanê piştgiriya vê fonê dikin ji ber ku ev vaksîn li wa welatê dî jî yê wek we gotî yê Efrîka, yê Latîna Amerîka, yê Asyayê bê yanî ev vaksîn bigihê wa jî ji ber wê jî xebat hene lê ev rastiye rastiye em îro mesele em bêjin ku AstraZeneca vaksînê bibînê tew wek em zanin wê pêşî li Brîtanya û Swêdê bê. Ev vaksîna BioNTech û Pfizerê dîtî pêşî wê li Almanya û Amerîka bê an Moderna wê li Amerîka bê. Ev jî rastî ne em nika bikevin pêşiya vê. Ema ev heye ji bo va welatê dî jî xebat hene, vê xebatê û organîzasyonê jî Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê dike, organîzasyona navê COVAX bi vê organîzasyonê ew jî hêvî dikine vê vaksîne bigihînin va welatê pê derfet, hejar an ev welatê piçkê xîzan wê vaksîn bigihê wan jî ema dem jê re lazim e. Yanî tişta îro tê texmînkirin salik lazim e ku heta hemî kes bê vaksînkirin. Belê Doktor Hişyar ew rastî te anî ziman ku di destpêkê de ev ev kompanyayên ku girêdayî wan welatan in ê ku ev vaksîn peyda kirine yekem pêngav de dê li wan welatan bê bikaranîn wekî Almanya, Amerîka, Swêd, Brîtanya. Doktor Hişyar nuha pirsekî ez bawer dikim di serê gelek insanan de ev pirs heye. Nuha peydakirina vaksînê dê destkeftên aborî mezin ji bo van şirketan bi dest bixe. Gelo ev şirket dê di radestkirina vaksînê de ji bo bazarê dê bi bihayekî zêde bifiroşin, dê bihayê wê çawa be? Di wê derbarê de bibûre Doktor Hişyar vê pirsê dikim lê agahdariyê we gelo hene bihayê vaksînê dikarê çi be yanî? Belê belê ev pirsa we rastîk e yanî ev vaksîn hatin dîtin tu tu pêwîst e biçî wê vaksînê bikirî ti kes bi xêra xwe vaksînê nadê ji ber vê jî bihayê vaksînê jî mijarekî serete ye. Tişta em dizanin di nav vaksîna de ya herî erzan wê vaksîna AstraZenecayê bê. AstraZenecayê wek prensîp ji xwe re ev daye ber xwe gotiye em çi kar û sûdê ji vê hêvî nakine ji vê vaksînê. Tenê mesrefa em lê kirîne em ê bixwazin ji ber wê jî hêvî dikin dozeke wê sê sterlîna bê, sê sterlîna bê. Lê ya BioNTech û Pfizerê wê li ser du doza bê, du dozê wê nîzikê 40 dolara ye ya Modernayê jî du dozê wê nîzikê 50 dolara ye. Wek dema tu li ser welatkê bifikrî welatik şêneya wê 10 milyon, 20 milyon an 80 milyon jî bê ev jî rastî rastî dibe maliyetek mezin. Ema ji bo dewletê pêşketî, dewletê Ewropî an dewletê Amerîka an Brîtanya. Ev ev maliyet ne gelk e, ev pere ev biha ne gelk e lê ji bo welatê xîzan te bivê nevê wê bibe pirsgirêk ji bo vê jî Rêxistina Tenduristiya Cîhanê jî hazirî û amadeyiyê wê dikin ji bo va welata jî vê vaksînê bikirine. Spas bo te Doktor Hişyar Yüksel, me derxist ku sê sterlîn derdora şeş heft dolara dike. Vaksînik jî 40 dolar e bihayê wê yek jî 50 dolar e. Spas ji bo va agadariyê tê giring Doktor Hişyar Yüksel, pisporê mîkrobiyolojiyê ku ji Teboriya Swêdê tu li gel min bû. Serçava weşan baş. Cendirmeyên Tirkiyê du welatiyên Dêrikê ên Rojavayê Kurdistanê birîndar kirin. Nûçeganê Kurdistan 26.